Peki rewşa heyî bi destwerdanên derve wê berû ku ve biçe yanî aloztir dibe, aloztir nabe, çareserî çêbe, çi nabe çiku nahêle ku li ser erdê çareserî çêbe. Niha rewşa niha ji a berê hinekî cudatir e. Îtîfaqê ku niha ewan çêbikin mesela navber Bakurê Sûriyê û navber Xweseriyê yanî û navber Şamê de bikin ê ku bîtir niha mudaxile dikin Amerîka yanî û bîtir mesela Fransî wana jî dibine navber ew dikin Brîtanî di nav de ne. Yanî ev ê din e ku wekî bin vana nav xwe de dixwazin çareserî goreyî xwe bikin. Yanî ê ku astengiyan derxînin ew astengî çê berê wekî du blok li hember hev dibûn. Daxwazê ku va vekirin û rê vekirinê ji vana re ku vana xwe bikin beramberî hinek şert bûn ku vana. Bes vana mişkîlakî van heye. Mişkîle çi ye? Tiştê ku dewlet ji vana dixwazin guhertinê bikin. Qaîda vana yanî hadîna vana ê ku li ser ew dikin nakoke bi hev dire. Yani mesela çiştê Ehmed Şer'e dibêje yani dibêje em ê wisa bikin û wisa dewletekî çê bikin û em ê her kesek wê bigê mafê xwe û Sûriye a giyane. Bes ê ku pê re ê ku ew dike ev biyanî ku nav wî de ev fesîlê ê biyanî nav wî wavay nikane kontrola wana bike. Binêre çi çê dibe wê çawa balansê navber daxwaza miletê civaka Sûrî û navber daxwazê navnetewî û va yapiya ku ewaya îtîmadê ser dike qaîda wî yanî wê çawa çê bike li hev nê. A niha di vî alî de ew nikane bike. Ew rêbaza dameşandin nikamu çareserî bike.